Doktor Selah Remo dermansaz e ji Rojavayê Kurdistanê hatiye li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Sax wey terhabî. 41 sal in Belê 41 salê me ez kar li Qamişlo dikim û di seydeliyê de. Te nas kir emrek. Emrek Yani hema bêje seydeliya te ya herî kevin e seydeliya herî herî kevin teqrîben ha. Teqrîben Seydeliya herî kevin Qamişlo de ye û sentrum de ye. û ser karê xwe ma û taban ez gerehim jî. Kêfa kêfa xwe niha derdê her kesî zanî. Belê wala ez bi rastî jî wisa ye yani hesab bikin 41 salan dermansaz bî. Kî li Qamişlo nexweş ketiye çi derman xwestiye em tevî nas bikin. Hemû nas bikî. Doktor ev dermanê ku peyda nabe çi derman in? Çima peyda nabe? Mamosta ji xwe çîroka dermên çîroka kevn e. Ji destpêka krîza Sûrî heta roja îro kêmbûna dermên heye. Lê weke va her çar heyvê talî weke ez dibînim kêmanî gelek ketiye dermên de. Heta giha derecekê dermanê dexta çav ê ku insan kor dibî ne ew û ne muşabîhatê wî cûrê dermê tev tune ne. Di do dermanê şekir qut bûye. Her dermanekî li cem me xilas dibî di dev wa de û li cem me dermanê nû nayê dewsawî. Û bi taybetî ev deh heyva qut kirine bi şekil nîhaî. Memnûa men'an batin qit'ek derman derbas bî Rojavayê Kurdistanê. Sebeb çi ye? Em nizanin. Ekîd sebebek heye. Ew derman berê ji ku dihat? Şamê tî. A derman ji Şamê dihat niha derman Şamê. Şam û Humus û Heleb cihê yanî kargehê dermên li va dana. Ji vir nagihî. Kî qut dikî? Tu zanî kî qut dikî? Hikûmet qut dikî? Hikûmet qut dikî. Nas kir. Wextê hikûmet qerarê bidî berê me digot çi? Me digot şehin pera gelkî distênî. Rast e 128 avêtine ser derman biha dibû. Alem tadel wa dihat. Bes îro ro alem nema suala sera dermên. Pêma derman heye ew tune ye. Ji ber ê nexweş problemeke jê re. Tesewwer yekî ku çavê wî dexta çav bilind bê û dermanê dextê nebê û kor bibê. Kor dibe. Ka wê çawa bê? Wê ne xewlê hebê ne wê tune ye. Û tiştek destê me ve wek wek em kar dikin tiştek destê me ve nayê. Baş e. Li cem el Rojavayê Kurdistanê tu meamelî dermana tune ne? Dermanê meamelê dermên ji ber demek jêr divê. Berê çênebûna û piştî krîza Sûrî jî çênebûna û derman îmkaniyatên iqtisadî mezin jêr dibin. Ticarê Helebê û Şamê berê qanûna sima reqim deh wextê Sûrî derxist 1900 û belkî not û tiştek bû ji hingî ve dor 70 80 meamelî çêbû. Mixabin yek meamel Rojava tune ye. û ne li dêr he ne şîmalî wextê dibê şîmalî şerqî Sûriye yek meamel tune ye. Meamelê me tev Hums, Heleb, Laziqiye, Tartus ev meamel wa de. Doktor Salah mesela niha li vê derê te here li seydeliyan bigere li dermanxaneyan tu gelek dermanî Sûriyê dibînî. û dermanê Sûriyê li vê derê meşhûr e jî. Te dibêjin dermanê Sûriyê pir tesîra wê heye. Meqûl e dermanê Sûriyê li hemû deverê bel diçin gelek welatên derdorê jî. Li cem me negihê Qamişlo, Kobanê û Hesekê wan deran. Gelekî giring e. Derman sedirê derve. Derman wextê çê derve bi dolara tê firotin. Qet merhema li cem me heqê wê 13 hezarin dolarek li vir bi sê dolara tê firotin. Çar û pênca tê firotin. Fexwediyê me'melê hedefa wî ribha. Wextê mecal bikevî wê sedirê nî. Ne mustad ew ew problema li cem inu axî maqûl e miletên bê derman bî û ez neşînim ez bişême derve nexêr welatê ku fesad lê hebî û nerastî hebî û îhtirama qanûnê nebî hemû tişt mubah e. Derman yek ji wa ye. Rast e derman niha li cem me li Kurdistanê dermanê Sûrî heye zehf e. Gelek e. Dermanê li vir heye li cem me tune ye. Sebeb çi ye? Weke mişter got. Sebeb ribhî ye. Sebeb tîcarî ye. Û ev mesûliya Wezaret Sihhe ye. Mesûliya hikûmetê ye. Baş e rêkxistinên navdewletî yên tenduristî li wir tune WHO heye, ew munezema tenduristiya cîhanê heye, rêkxistinên din yên sivîl hene li wê derê. Munezematê sihhî hene. Ah, munezematê sihhî. Ti ti dewrê nare. Dewra wa sifir e. Ez ser ragihandinê dibêjim dewra wa tune ye bi şekil nîhaî. Dewra munezemata ku heba wî wez'ê me ne ev wez'e bî. Ku dewra ê bi tenduristiyê dirabin û kar dikin pêk anîba em ê ne di vî halî de bin. Wextê derman tune ye. Wextê alem nikarê bikirê. Wextê îmkaniyatê iqtisadî tune ne. Wextê alem feqîr e. Alem belengaz e. Bi ser de derman jî tune ye. Ê nexweş dibê exî ber ez bimirim çêtir e. Yanî derman tu dibêjî bira hebe lê bira biha be. Ber hebî. Niha nexweş ne ez bî. Tune. Kesê nexweş tê cem me. Milet. Milet berê wextê derman hebû dibê derman biha ye û em nikarin em feqîr in. Îro nema wê sual dikî. Îro dibê çima tune ya. Yaxî hebê bi çi qasî bê xem nakî. Ecnebî bê, wetenî bê, Sûrî bê, Hindî bê, Pakistanî bê bes hebê. Yan jî doktor eceb e tucarên bazara reş tune. Nexêr bazar ew tiştekî dê bazara reş ê Sûrî tune. Bazara reş êdî heye. Ev dermanê Hindî ya, ê Pakistanî ya, ê min bi dive ê Tirkî ya. Ev ev tê. Ev ala esas qanûnî tê bes ew reş tê. Ê baş ew dermana kontrol kiriye. Ew derman nexêr. Ew jî ne kontrol kiriye. Ew wek ez zanim di cemî dinyayê tevî de mexabir muraqebet edwî hene. Tiştê derbas bê welata ew derman fehs dibî. Li cem me ew mexabir nîn. Îstîrad û tesdîre wek ey bîdaa derbas dibî. Û mixabin ev ev mubaşereten tadî li ê mey nexweş dikî. Ê ku dermên îstemal dikî. Ez ê weke nemûne tiştekî Nimûne, bêj. Yanî ez bi xwe dermanê dextê min dixwar. Ez çûm Almanya. Tu zanî ez çûm. Xwe mualece kir. Yaxî bû ev ne dermane tu dixwî. Dexta te danakevî. Deh rojan dermanê sentirî weke mesterî. Dermanê dextê weke misal mişteran. Mana xwe de madde faal substance aktif li cem me dermê de gelkî kêm e. Ez nisbetê ji te re nahedînim 540 kêm e. 50 kêm e. Çima kêm e? Tacir xwediyê me'melê xwediyê kargehê wextê çê tê bi exî mir nawefî. Ez nikarim qetrakê bidim heqê li Ewropa seh euro ye, cem me heqê euro ka. Ez mecbûr im ji wê madê kêm bikim welew ez elba vala bidim. Dext ser min heye divê ez çêkim. Divê ez çêkim û divê qenaeta nexweş jî pê bê. Baş e. Ev dermanê hindî te got. Dermanê tirkî û hinek cihên din ê ku derbasî Pakistanî ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Belê. Tu ji xelkê re çi dibêjî ew kesên nexweş? Bawer bike ez dibêjim ê de. Ev derman Ber ku gotina te gelekî girîng e yanî. Ez hişkere dibêjim vekirî. Belkî xeyrîn vê gotinê nebêjî. Dermanê tirkî, ê hindî û ê pakistanî tu kontrol ser tune ye. Kî bêjê te ne rast e. Ez wek saydelî weke dibînim. Te nas kirî. Û ev derman derbas dibe weke ey bidaa derbas dibe. Tê se'randin, se'ra munafesiyê heye, tê se'randin, bi dolara tê firotin, ala ilim. Ez tiştekî dî ji te dibêjim. Derman cem ma Aksesuar û dermanê ecnebî bi dolara ye. Tesîrayê cem me dolara. Dolar cem alemê tune ne. Em wa dolara tihewilê ne perê Sûrî û em perê Sûrî radistîn. Ê dermanek sih bi sih dolarî. Gelek 40 dolar. Hatê çawa bike raqemeka. Lê yani na her dolarek nêzikî 1500. Ez ê wek nemûneke dî lêreyên Sûrî. Dermanê nemûyî. Derzî orotrofîn heqê sih û du dolar in. Hesab bike yekî nexweş sih derzî jî erdivî. Zaroka biçûk evê nemûyîna, evê ku xwez bû nemawa kêm e. Ê baş e wê nexweş çilo sih derzî hezar dolar dikî, hezar û tiştek dikî wê çawa kî? Hezar çi 15 16 milyon yani cem me milyon rast e bê qîmet bûye bes ew qudra şîra cem alemî gelo heye? Tune ye. Ew maaşat wî rengî ne tune. Ecebe riyeke din hê mirov bifikirê mesela fikrakê tu bidî îdara zatî bidî xelkê. Em banga xwe daîmen dibakin dibêjine îdara zatî jî û munazamatê mujtema medenî û munazamatê sehî em dibêjin çareser nabî yanî kesek musaadekê bikî kesek xêrekê bikî kesek derman ev ev ne hela çareseriya esasî Munazamatê dewlî ê Ewropî, cemiyatê xeyrî derman mecanen bişînin welew sedî sih ji vî de xisûsen dermanê penceşêrê wa erqamin xeyalî nayne nayne zanê vî tiştî nayne avayiya. Ev derman gerek em munazamat pê rabin ji bo çareser bikin ji bo alel eqel sedî deh ji vê alema feqîr karibin xwe xwe mualece kin. Gelek spas doktor. Mala te ava doktor Salah Remmo dermansazê Kurd ku ev bêhtirî 40 sal in vî karî dike. Kêfa min gelek hat. Ez hêvî dikim ku me sohbeta bi te re her demê xweş e doktor. Wey te sax, wey her hebî. Diçî Almanya? Ez çim Almanya. Xêr biçî. Ez vegerim çi ji wer ez amade me çi hebî. Wek ez zanim. Ser çavê min. Wey te sax. Bi xêr herî bi xêr ve. Riya te vekirî be doktor. Gelek spas. Sax, her hebî.